operasyona Martalê Buharê disekinin ku vê operasyonê gelek guhertin bixora înan. Lê em lê ser xalên Tirkiyeyên fermî bisekinin ka li ku derê ne û çend qasin. Ev nexşeya Sûriyê ye. Ev xalên ku yên aniha bûye tên ser ekranê xalên fermî yên artêşa Tirkiyê ne ku ji 12 xalan pêk tên li gorî rêkeftina Sûçî. Nêzî sê xalan lê Efrînê ne, her wiha sê xalên din lê Helebê ne, ev xalên Tirkiyeyên fermî ne û li Hemayê jî sê xalin, her wiha li Laziqiyê jî du xalin. Em dikarin bêjin ji van her 12 xalan nêzik 4 xalan bi tenê di destê artêşa Tirkiyê de ne yê din ji aliyê rejêma Sûriyê ve hatine gema rodan û dûr pêçkirin. Tirkiye di destpêkê da li 24 meha heştan 2016 bi operasyona Cerablusê, operasyona Martalê Furatê derbasî navaxa Sûriyê bû. Di îlona 2018 da rêkeftina Sûçiya ku aniha gelek li ser wê tê behs kirin, li ser Idlibê rêkeftin hate kirin. Ew ê rêkeftinê çend xal li xwe digirtin. Ji wan xalan jî navçeyên kêmkirina şer bi kurahiya 15 heta 20 kilometran divê ku Tirkiye pabend be her wiha hêla rejêmê jî. Li gorî vê rêkeftinê 12 xalên çavderiyên Tirkiye li derdora Idlibê, li Helebê, li Efrînê, her wiha li Laziqiyê hene ku pêştir me amaje pêda. Lê paşî Tirkiye xalên xwe zêde kirin bi taybet ku şer tund bû li navçeyê. Her li gorî rêkeftina Sûçiyê dûrxistina El Nusra û Tehrîr El Şam divê ku Tirkiye di nava mehekê da vana ji navçeyê derbixe. Her wiha vekirina rêyên M4 û M5 ku ev rûke jî ev M5 orta wê seraqib kete destê rejêmê. Lê em dikarin bêjin M4 hê jî aliyekê wê di destê Hesedê, aliyekê wê jî di destê opozisyonê da ye. Her li gorî rêkeftinê dûrxistina her cûre çekên giran lê navçeya kêmkirina şer ku bi kurahiya 15 heta 20 kilometran e. Hêjan di 22 2020 da hêzên Tirkiye bi awayekî tund bi hemî hêza xwe ve derbasî axa Sûriye bûn û li derdora wê. Tirkiye bi giştî xalên nefermî yên derve rêkeftina Sûçiyê 46 xal hene ev li gorî hikûmeta Sûriye dibêje. Her wiha serbazên Tirkiye li Idlibê 9000 serbazin, 600 tank, her wiha zirîpûş û top avêj 2500 ji xeynî vê hêza giran helbete di şer da zerar û ziyanên xwe jî hebûne lê li gorî Tirkiye zerar û ziyanên xwe amaje pê dike. Dibêjîtin heta niha 63 serbazên min hatine kuştin, her wiha 32 jî birîndar bûne. Lê hûn dizanin di şer da her yek xwe serkeftî derdixe hûlê û amara qurbaniyên xwe kêmtir belav dike. Armanca hikûmeta Sûriye di şerê niha da ku pêşketinên gelekî baş bi dest xistine çi ye bêgelo? Kontrol kirina hemû axa Sûriye bi reş û spiyan ve. Her wiha armanca waya halê hazir ji niha bûye gelek giring e, kontrol kirina rêya M4 her wiha M5 ya Heleb û Şamê ye ku ev rûke M5 orta wê nîva wê kete destê hikûmeta Sûriye. Hêjan ziyanên artêşa Sûriye ku Tirkiye dibêje bê çendin. Tirkiye dibêjîtin me 2552 serbaz yên rejêmê kuştine. Her wiha du firokeyên wan yên şer jî xistine xwarê û du firokeyên bê firokevan jî. Li hêlekê din 8 helîkopterên rejêma Sûriye me xistine xwarê û zêdebarî 135 tankan ew jî bê bandor kirine. Ev jî her ziyanên artêşa Sûriye ne weke me got li gor Tirkiye dibêjîtin 77 zirîpûşên wan bê bandor kirine. Her wiha top avêj 86 û sîstemên beravaniya esmaniya ku Rûsyê bû daniye ew jî 5 ji nav birine ji hêleke din 16 dije tank û her wiha 9 cebilxane. Ev jî ziyanên artêşa Sûriye ne di şerê çend rojî da ku destpêkê rejêma Sûriye dest pê kir paja jî Tirkiye bi xurtî hate nav meselê û mijarê da. Ji hêlekê Tirkiye dibêje ez dixwazim yek parçeya axa Sûriye biparêzim. Li hêlekê din diçe şer bi rejêmê ra dike û dibêje tu bikujî û tu kujerî. Lê vî şerê ziyanê herî mezin sivîl didin ku bi zihara hezaran derbeder aware bê mal û hal bûne. Ev şer wê çi bixorabîne, wê çi guhertinên hêzê li navçeyê çêke em nizanin. Lê dibe ku bersiva vê pirsê jê civîna Putin û Erdogan li pêş ya me ye were dayîn.